Belê em derbasî Düsseldorf dibin, siyasetmedar Selah Bedreddîn ji Düsseldorfê li gel min e. Pêwendiyên Sûriye û Tirkiye çarenivîsa navçeyê li gel birêz Selah Bedreddîn em dê bigirin dest. Silav bo te kekê Selah. Kek Selah destpêkê de dixwazim wê pirsê bikim. Gelo yanî niha dîtinek heye dibêje her ne îro bê sibe. Nisbe be disbe, Enqere û Şam bi şêweyekî dê li hev û dû bicivin. Dîtina te di wê derbarê de çi ye? Belê roj baş, ez gelek kêfxweş im carek tir li gel we di bernamecê we de bim. Belê bê guman ev bû çend sal yanî gotin her heye Ino Tirkiye û Sûriye ê li hev bên carek tir nêzîkî hev bibin û her gotin yanî di rêya mîdya de ji aliyê Erdogan de ji aliyê wezîrê wî derve tebî yanî danûstandinê Sûriye piştî şoreşa Sûrî hatin ê Tirkiye û Sûriye piştî şoreşa Sûrî hatin birîn. Wî wextî Sûriye jî beramber ku Tirkiye opozîsyon himbêz kir û Ixwan Mislimîn û xeyrî wan hemî yanî rêkxistinên ku dijî rejîmê Esed Sûriye jî di muqabil de çûn yanî xelkê pkk çekdarê pkk anîne Sûriye. Wî wextî Asif Şewket çû Silêmaniyê û ew dîtin û li hev hatin ala esas vegerin û wa li hev hatina wa jî li ser hîmê inu dijminê me yê serekî Tirkiye ye û Kurd nekevin şoreşê li dijî rejîm. Vêca ji wî wextî de dilmanî xurttir bû û hinek şer jî çêbûn. Hilbet Tirkiye jî sê operasyona yanî herêmên Sûriye girt û piştre ew opozisyonê Sûrî jî ê çekdar dane hev û hemî yanî Efrîn girt piştre û Serê Kanî û Girê Spî û Yanî ji wî wextê de dilmanî xurttir bûye tebîî. Ana ev daxwazê ku carek tir bêne ber hev bêhtir Rûsya li pişt meselê ye. Baş e kekê kekê Selah dixwazim bizanibim kekê Selah nuha Rûsya peywendiyekî baş li gel Tirkiye niha li gel Sûriye jî ji xwe rejîma Sûriye û Moskow di peywendiyên gelek nêzîk û stratejîk de. Yanî Beşar Esed heta kengî dikare vê daxwaza Rûsyê red bike ku li gel Erdogan bicive? Di baweriya min de yanî navbera Rûsya û Sûrî de yanî Moskow eger biryar bide Esed yekserê pêk bênê. Bes rengek ji tektîk e di baweriya min de ji ber dixwazin kaxiza bicivênin. Meselen yanî Rûsya û Tirkiye jî peywendî hene lê Rûsya gelekî li Tirkiye ne ewle ye. Yanî bi taybetî meselen vê talê Zelenskî hate Enqera û ew hinek leşkerê Ukranî li gel xwe birin ew ê ku esîr bûn. Yanî Rûs dixwaze kaxezê Esed xurttir bike. Ji ber wisa jî jê re dibêje zû bi zû qebûl neke. Yanî Esed hazir e û ji berjewendiyê Esed e eger bi Tirkiye re ya bi Erdogan re li hev bê. Lê tebî hilbet ê bêje ê bêje wela erdê min dagîrker li wir in divê Tirkiye leşkerê xwe bikişêne. Beramber jî Tirkiye şertê wê hene. Kekê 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 Selah nuha her du welat jî yanî ji aliyê Tirkiye ve wekî ku Tirk dibêjin yanî hebûna pkk li ser erda Sûriyê her wiha mijara penaberan ku mijarekî gelek giring e ji bo Tirkiyeyê lê her wiha ji aliyê Sûriyeyê ve piştgiriya ku Enqere didê opozisyona Sûriyeyê. Yanî di van mijaran de gelo her du alî li gora bahweriya te amade ne ku pêngavan bavêjin bo ku aliyê din razî bikin? Di baweriya min de yanî her du alî jî dixwazin. Lê divê. Yanî wek dibêjin çareseriyek orte hebe nav wa de. Yanî heta Amerîkî heta carna di nav wa de diçin û tên. Taybetî li gel Tirkiye ne li gel Sûriye. Yanî Tirkiye dixwaze berî her tiştî ev penaberê ku gelek gihane 4 milyon dixwaze li ser xwe şivik bike. Ev ya yekê yanî. Ya di duwa mesela opozisyona Sûrî jî hilbet feşel ênaye yanî bi ser neketiye. Yanî ev hevalê hevalbendê Tirkiye ne. Yanî Tirkiye jî fehm kiriye eno ev opozisyon tu yanî hêvî tê de nemaye. Ya dîtir teb'en Tirkiye dixwaze ji wî konwa hesab dike dijminê xwe ewanê ser bi PKK, PYD ewana dixwaze ji wa jî xilas bê. Di vir de beramber vê tiştî Sûriye jî gelek zeîf e teb'en, rejîm gelek zeîf e, dixwaze wî erdî vegerênê û gelek jî ne girêdayî ev xelkê PKK ye. Xaseten ana evana bêhtir bi Amerîka re dirûdistênin. Baweriya min de Esed hazir e ku wana bike wek dibêjin yanî qurban. Yanî her du alî jî nêzîkî hev dibin. Ez di wê baweriyê de me talî talî Amerîka jî ê razî bê û talî yanî xelk hemû diyar e ew ew terefê ku peywendiyê yanî xwedan peywend li gel pirsa Sûrî hemî dixwazin ev kêşe yanî nemêne û yanî dewlet çê bibe, dewlet carekê dî hembê yanî her herêma bixe hembêza xwe û çekdar nemênin, mîlîşya nemênin yanî heta ereb gihane vê qenaetê. Yanî wextê ereb meselen fîtah li ser Beşar Esed kirin ser vî esasî bû. Baş e kekê kekê Selah yanî hem ji aliyê Rûsyê ve hem ji aliyê Îranê ve. Hem ji aliyê Sûriye bi xwe jî herdem tê ziman ku divê kontrola Sûriye li ser tevayiya xaka Sûriyeyê hebe. Yanî ev ev daxwaz, ev stratejiya Şamê çend dikare di pratîkê de cîbicî were? Yanî HSD her wiha Amerîkî jî di vê mijarê de helwestekê çawa wê werbigirin gora bahweriyat? Ew di baweriya min de her ew stratejî talî talî ew ê pêk bê. Ji ber ev xelkê elaqedar hemû dixwazin rehet bibin. Ev kêşa Sûrî gelek dirêj kir û gelekî jî xisaret gihande hemiya. Yanî mumkin e pêk bê. Tebîî miletê Sûrî yan jî opozîsyon hêvîdar bû ku ew çareserî çêbê li ser li ser hîmê ku ev rejîm nemênê. Ku rejîmekî demokratî bê, bêhtir guh bidê milet, yanî daxwazên milet pêk bênê. Yanî hêviya miletê Sûrî ev e. Lê ez gelekî yanî vê hêviyê ez bawer nakim bi ser kevê. Ji ber wek min got yanî ev hemî evê eleqdar dixwazin ji vê kêşeha xilas bin heta Emerîkî. Di baweriya min de Emerîkî eslen naxwazin problema li Rojhilata Navrast çêbikin yan jî leşkerê xwe carek tir bênin bixin şer de. Yanî bêhtir mesela wa bûye hundir û mesela Sîn, Çîn û Rûsya ye. Mesela Rojhilata Navrast gelekî cem wana ne ne yanî ew qîmetê wê berê nemaye. Heqîqet. Vêca ji ber wisa Emerîkî jî ana wek wek em dizanin û hinek înformasyon hene, Emerîkî bi nehênî li gel Tirkiye din û distênin. Tedî Tirkiye wek di NATO de ye, wek endamê NATO ye û vê taliyê jî mavêna Erdogan piştî şer ket di hilbijartinê de danûstandinê wî bi Ewropa û bi Emerîka re xurtir bûne. Û heta şertê wî jî zêdetir bûne li ser Sûriya piştî derket. Yanî wextê wextê derket ne wek berê hilbijartinê bû. Berê hilbijartinê xwe gelekî nizm dikir di hevdîtina de di ewa de. Bes piştî ku derket ez baweriya min de bêminet e ana. Yanî û karê xwe yê hem leşkerî dikin û hem diplomasî jî dixwazin ew Sûrî li hev bên bi şertê wî. Taban ekîd ê hinek şert ji aliyê xwe de jî şertê Sûriyê pêk bînin, mijarek heye belê mijarek heye taybetî di asta raya giştî ya Sûriyê de li ser tê axaftin. Niha xaka Sûriye kontrola hikûmetê li ser tune ye li ser hemî xaka Sûriyeyê. Li aliyekî opozîsyon ku kontrola wê li ser beşekî xaka Sûriye heye, aliyekî jî HSD ku kontrola wî li ser beşekê heye. Li gora baweriya te yanî Sûriyeke pêşerojê ku bikaribe di nav aştiyeke civatî de bijî, dê bikaribe welatek nû ava bike, desthilatek nû, destûrek nû, pêşerojek wisa li hêviya Sûriye heye? Ê bê guman ev hêvî heye. Beş ev mesele ne destê miletê Sûrî de ye. Ana biryar destê miletê Sûrî derketiye. Yanî Ereb jî û Kurd jî û êdî tir jî ti biryar destê wan de nemaye. Ev terefê navneteweyî ê derve ew îro biryar destê wan de ye. Ew ez bi qenaeta min ew teref gihane yanî gihane rewşekê ku dixwazin ji kêşa Sûrî xilas bin. Dixwazin vê meselê çareser bikin. Yanî ev e mesele ne eno wela miletê Sûrî ê bixwaze guhertinek demokratî çêke û welatê Sûrî hemî dîsa bike yek û rejîmekî demokratî na nexêr. Ev hêviya min nîne di halê hazir de. Her çend em hemû ji bo wilo dixebitin beş ew hêvî gelek qels bûye. Lê deştê derve de ye wek min got hin şertê navneteweyî diyar dikin ku hemî bi hev re dixwazin vê meselê çareser bikin û ereb jî û xeyrê ereb hemû bi hev re. Gelek spas bo te kekê Selah Bedreddîn ji Düsseldorfa Almanyayê li gel me bû.